Temaşevanên hêja Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed behsa êrîşên li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kir û got, Endamên DAIŞ'ê, Oygor, komên girêdayî Tirkiye û biyaniyan êrîşî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kirin. Her wekî Îlham Ehmed ragihand ku bi şertê Kurd werin parastin, bi taybet li Şêx Meqsûd û Efrînê û him jî êrîş werin sekinandin, ew amade ne diyalogê berdewam bikin. Îlham Ehmed diyar kir ku komên hikûmetê bi 80 tankan êrîş da destpêkirin û Wezareta Parastinê bi fermî operasyon ragihand. Her wekî dibêje ku di êrîşan de 48 kesan jiyana xwe ji dest da û 118 jî birîndar bûn û çarenûsa bi dehan ne diyar e. Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve got ku endamên DAIŞ'ê Oygor, komên girêdayî Tirkiye û yên biyanî êrîşî Şêx Meqsûdê kirin. Her wekî Îlham Ehmed eşkere kir ku ew alîgirên diyalog û berdewamiya danûstandinan in, bi şertê ku êrîş werin rawestandin û Kurd li Efrîn û Şêx Meqsûd werin parastin.